Xwedê helbest yanî wek mersela ku eşqa min çû ser helbestê ez fêrî helbestê bûm û ez gelekî bandor bûm bi gotinê Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj evana wek mersela ku qima me ne medresa me ye dibistana me ne ez bi wan bandor bûm. Xwedê malbata min kesî nenivîsand bes Bavê min yanî dengbêjî dikir. Ne ew dengbêjiya yanî bi nav û deng. Şixulê berê stranê berê ya der nal malê wilo ji adizî ji me re distira. Xwedê sedema wê xerîbî bû. Xerîbî bû. Xerîbî bû. Xerîbiya me jî em diçûn Şamê em feqîr bûn ji xwe re me kar dikir me çê dikir. Em xort bûn, aciz em gelkî aciz bûn meselen em dûrî ehlê xwe diçûn û. Em dikan bê temenê te çi xwestibû dema tu. Temenê min wê çaxê dora yanî 17 18 sala bû. Te dest bi êdî xerîbiyê kir çû. Dest bi xerîbiyê kir û em lê man yanî 10 15 sala ez Şamê ma. Xerîbî hebkî yanî tu bikû nekê Şam em du meh sê meha em carkê meselen dihatin ziyara ehlê xwe. Bi xwedê ji vîya wî hebkî wilo em ser adiziyê helbest min gotin mir derdiketin yanî û hevalên min jî wek min sera got min şeceandin digot gotinê te xweş in û yanî me kir helbest û dest bi helbestê kir ji 85 de heya teqrîben 95 bêtir jî belkî me rabû helbest terikandin. Fetrak baş heya Ev sewra me a Rojava dest pê kir û ja ji nuh de dîsa ez wilo fêrî helbestê bûm û teşcî mir çêbû, me îca tiştnî nuh çêkirin.